هلو بیناران هەڵبەتە کەهرەبێکی شوان سکتەرانە کو لە عێراقی زۆرترین پارابوتێ تەمەزاختن زۆرترین سەرمایە مرۆڤی خستکێت خزمەتە وی کەرتیدا داگوه پرسگیرێکا بەردەوام دووبارە بووی چارەسەر بیت لێ نەک چارەسەر نەبوویە 2023 حتا vêrê hata 21 sale 2023 bibûrin heta vê gavê ev çareser nebûye berexwebkê hawlatiyên kehrebîne 24 saet bitinê demijmêrekî kehreb heye Iraq jî dikele wasa germe bêguman Alî Nasirî ew şarezeyê siyasiye li Bexdad gelme Birêz Alî demata baş be Gelo bû heta vê gavê pirsgirêka kehrebê li Iraqê çareser nebûye ev hinde parabûtê temezaxtin ev hinde sermaya mirovî di xizmeta vî kertî daye heta vê gavê jî xelîk bê kehrebe سلااف ڕێز ji bo hewe ji bo bînerên hewe rastiyê de hindek kêşe hene ku li ser hevkom bûne derbarê elektrîkê ev melefekî gelekî giring e ku welat bi destê wê dinalin bi awayekî eşkere zilalefyek diyar em dibînin ku caddeya Iraqî teqiyaye li ser vê yekê li ser vê dosyê weke me pêştir jî got li ser hevkom bûne gelek tişt hene li ser elektrîkê ne tenê ev royan jiya duhiye em dizanin ku hindek bütçeyên gelekên mezin li wezareta elektrîkê hebûne ji bo çareserkirin û berhemînana elektrîkê û her wiha me çavrê dikir ku ev yek çê nebe lê hiç giringî pê nehatiye dan lê mehên zivistanê jî ev yek çê dibin ne tenê yên havînê ev wekiriye ku xelek rastî karesatê bûne ku bi 5G pleyên germê elektrîka wan tune û ev rêjeya ku pêwîst e hebêje elektrîkê û ev kompanyên ku hikûmetên Iraqî li gel kompanya Siemens û General Electrica Amerîkî û Hind kompanyên din kirine ku pêwîst e vê rêjeya karebê elektrîkê berhem bînin hiç sûdawan nebûye û ev berhemhînan nebûye 2 sal pêştir daxuyaniyek hebû ku Iraq wê kar bike herwa pişbestinê bike di nava wan 2 salan de ji bo ku taqeyên şemsiyên elektrîkê bi rêjeya 12,000 megawatan bên berhemênan û her wiha kar li ser bêkirin em behsê dabeşkirinê bikin niha behsê veguhestinê bikin بله امی بحثی به پرسیج برای سالیم البته دو میوانه که مه بو او اندامه لیجنا کهربی بول پارلمان عراقی بون نمونه دبیجه پارێزگەها بەسرە زێدە ji pêdiviyên xwe kehrebê berhemtîne Besra pêwîstî 6000 megawatên kehrebê heştan berhemtîne lê pirsgirêk veguhastina vê kehrebê deverekê bû devereke din yanî bû heta niha ji aliyê teknîkî ve Iraq nekariye vê pirsê çareser ket بالتأكيد يعني هناك لا يوجد اختلاف كبير بين المناطق بێگومان چ جیاوازێکی وها مەزنینە لە ناوچەیەکیش بۆ ناوچەیەکێ دن داخوایانیان داوێداویەکە ئەشکەرە بوو کو هیچ ناوچەیەک نایە جوداکردن ji کێشەیە ئەلەکتریکێ demê ku tu elektrîkê berhemtînî li navçeyekê divê here bû navçeyekên din jî hin navçeyên nû hatin avakirin navçeyên kişt û kalî evên henê dikevin nava plana veguhestina elektrîkê û ev jî wê karekî zêde bin li ser amêrên veguhestina kehrebê û herwa pestanekî zêde li ser wana dike lê em ji aliyê berpirsan ve çêkirin û başkirineke berdewam ji bo van amêran ji bo wan wesîleyên ku kare pê tê veguhestin nayê kirin û her wiha berhemînan jî têde nayê kirin pêşketineke gelekî lawaz e babeteke tu gaza siruştî ji welatên din tînî te soz dane te qerên mezin li ser te keftine weke eva li gel hikûmeta İslamiya Îranê çêbû melefeke û keyseke hikûmetên yek li dûfiyek çareser nekiriye ev rûn û eşkere û zelal e wekiriye ku berpirs rûbirûyê vê karesat tê bibin karesateke aya kesek heye rûbirûyê vê
ڕەوشێ ببەک و ڕەوشێکی گەلێکی خراپە دەوارەی خزمەت گوزاریاندا خەلەل دێ منزومەیە ئەلکتریکی دەهەیە ڕەنگە بەرهەمێنان هەبێ وەکە گوتن لێدەسیانە و هەروە پارڤەکردنێدا کێشەیەن مەزنن ئەڤوە کردیەک و لە جادەیانتیفازات چێ بووبن بەڵێ بوون منە وڵاتێکەوەیکی بریتانیا بەرهەمانینا 1400 میگاواتên کەهرەبێ پێگیرتنê 5-6 حتا هەفتê کارمەندان هەیە لە عێراقê بەرهەمانینا 200 میگاواتên کەهرەبێ پێویستی 1500-600 کارمەندان هەیە و ئەف کارمەندە مەبەستا من کو تێدا کار دکەن بە فعلی کار دکەن هەنی ئەو قا سەرمایە مرۆڤیژی خستکێت خزمەتە وەزارەتە کەهرەبێدا ئەف هەموو فەرمانبەر و موازفە هێشتا بە ئەوەیەکی باش ئیدارە vê ڕەوشە نایەتە کرێت شڕوویە مرۆڤی بێت و چاوێت هەڵسەنگینی گەلو طبعا بالتأكيد هناك ما أعرف يعني نستطيع أن نقول بله بێگومان ئەم دکارن vەیەکێ بێژن کو خەلەلە هەیە لێ پارڤەکردنا دەستێ کار و هەروەها کارمەند وەکە ئەم دەبێژن و پێشترژی گوتیە و بابەتێ ڤەگوهەستنێ و هەروەها دابەشکردنی و هەروە کارکردنێ دنەڤا وێستگا هاندە خەلەتیەن مەزن تێدا هەنە بە تایبەتی پارڤەکردنا کاران و کارمەندان حتا وەزیرێ ئەلکتریکێ بخوا حتە سەر جادەیە و ئەف کارێ و ڕێڤەبەرێکی گشتی و هەروەها ڕێڤەبەرێکی یەکەیەکی وێزگایەکێ بوو نە وەزارەتە ئەلکتریکێ لێ ڕەوش بڤی ئاواییە ئەم دکارن vê derê bêjin ku kêşe hê dinava wezareta elektrîkê de û herwa qonaxên nû ne dinava wezareta kerebê de hatine pêş û herwiha girêbestên nû hene pêwîste li gorî wan kar bihê kirin me çareseriyekî waqeî û rasteqîne ji bo van nedîtiye heya niha دیدناتە هەکە ئیرادەیەکە پێش هەبیت گەلو یە چارەسەری بێ نەدیتن بۆ نمونەتە بەحسی کڕینا غازێ کرد لێ ئیران ژاریە عێراقی بە و بە پارەیەکی برێژەیەکی گەلێک جوداتر لە بازاری غاز لە ئیرانێ تێتە کڕین ژێ بۆ پێخستنا ویزگەیەکی هەرەبێ گەلو مات ناڤا عێراقێدا چارەسەریە بێ پرسێ نایەتە کردن نحن لا نرى أن هناك يعني حركة حقيقية ئەم وها نابینن کو کارێکی ڕاستەقینە بزاڤێکی ڕاستەقینە تێکردن لە سەرڤێ بابەتێ ji bo ku ev xeletî rawestin ev fişar û pestana ku heyî nemîne di dem sala havînê de lewra liv û tevger çêbûye li cadeyên Îraqî pêwîst e çareseriyên rasteqîne bihên dîtin çareseriyên ku pêştir kar têda hatine kirin ji ber ku germ geştiye piştî ser pileya pêncî de ku pileya nîvkelîne hûn vêyekê dizanin û ev karîgeriyekî mezin e hûn dizanin jî ku guartina jîngê jî karîgerî li Îraqekê pêwîst e Îraq giringiyê bide vêyekê bi têbînî wergire ev berpirsiyareke mezin e ji bo hikûmeta Îraqê ji bo ku xwe hazir bike û bigunce digel van qonaxa ji ber ku helbijartin jî li ber dergehê û cadeya Îraqê dema tu xizmeta wan nake ew jî xizmeta te nakin û nayên ku hikûmeta dahatû helbijêrin û deng bi hewe bidin hikûmet li hemberî alingariyeke mezin e ji bo ku vêyekê bike çalinceke mezin e em dikarin vê bêjin ku ev karkarekî siyasiye pêwîste hemû li ser rêk kevin û her wiha Îraqî jî li berçav we bêne wergirtin Iraq weke Îraqî weke em cadeyê dibînin bi destê van kêşeyan germê û elektrîkê ve dinalin و هەروەها çareserî jî tune çareseriya rasteqîne û waqeî her çareseriyeke niha heye çareseriyeke demkî ye min digel Birês Elî Nasir behsê pirsekê li Iraqê ku weke hikayetî mêşeke wata çêr û kamaşê berdewam dubare dibe çareser nabe ew jî pirseke herebê ye zor spas Birês Elî Nasir şarezayê siyasî li Bexda